Taban hûn hemî bi xêr hatin. Bi rastî yanî cih em em bê Qamişlo û çi cihê heyî bi xelkê xwe ye yanî ew cih ti navî wilo bi tenê nastênê helbet ew ew xelkên gitê de dijîn ew dikarin navekî li cihê xwe bikin li gorî karê wa li gorî rûdanên giçê bûye yanî tê de. Zanê em wek pirsa wî ne inu yanî Qamişlo bi dikarê bê bi navê Kurdbûnê ye. Yanî wextê li Sûrî li Şamê navê Qamişlo tê gotin rasen dibê inte Kurd î yanî tu Kurd î yanî bi mana Qamişlo û Qamişlo em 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 dizanin jî wek paytexta Cezîrê ye yanî yanî wek dibê Cezîra Sûrî bi navê Qamişlo tê naskirin. Kurd di dîrokê de ji kevin de meselen tê bîra min ji hefteyê meselen di 1970 yazdehê Adarê beyana Hesen Hesen el Bekir a reîsê Iraqê xwendin otonomî ji bo yî Kurdên Iraqê hate standin. Yanî meselen hîn di bala min de ye ew cihê gi em lê mala me, xaniyê me, mêvanê me, zilamên yên cîranê we hatibûn cem bavê min hingî îza radyo bûn. Em li ber radyo bûn timam. Ez biçûk bûm min li wa dihisand yanî ev mesele hemû jî di bi însan re çêdibû yanî Qamişlo meselen ji Ji hefteyî heta heşteyî yanî ev 10 sal yanî bi erebî jî bil eqd yanî 10 sal meselen tê bîra min wek fen tê de hebû. Fen meselen di va her 10 sala de Seîd Yûsif, Mehmûd Ezîz, Mihemed Şêxo ev derketine wek dibê yanî navê wa di xaseten di îzgeha a Kurdistana Iraqê de min bi xwe li wa dihisand di yanî wextê ku Mehmûd Ezîz di muqabele pê re kir wextê ku Seîd Yûsif wilo yanî li vir meselen tu lê dinerê çi heye meselen stranbêjên kevin wek Silokoro, Evdilo, Demir Elî evana jî hebûn evana jî meselen kasetê wa li sûkê hebûn me dikirîn me tanîne malê xaseten zila meselen bavê min tim tim ser Ehmedê Memê bû ser Siyamend û Xecê. Yanî wekî dî ji alîkî dî ve meselen dengbêjê nû yanî dikarê bêjê navbera yanî nûbûna fen û a yanî wecihê klasîkî ji fen meselen wek Silokoro, Evdilo, Demire Elî yanî wecihekî klasîkî bûn ew na jî û yê nû jî yanî mirov yanî wek dibê hest Hestek bi yekî re çêdibû nû çi hunera kurdî di li Cezîrê, li Qamişlo meselen pêş dikevê, rengekî nû distênê. Ev eveya jî meselen îja em ê werin ser heştêyî, heştêyî heya notî bûyernî dîtir çêbûn yanî bûyernên meselen govarê kurdî derketin, zimanê kurdî nû kete nivîsandinê de. Yanî heta berî heştêyî tevgera kurdî hebû a siyasî lê ti ti ew govarê kurdî bi kurdî nebûn. Taban em ji bîr nekin em di bin seha el qehr siyasî, qehr seqafî de bûn. Yanî kurd feqîra hikûmetê dixwestin kurda ji vir hilênin. Yanî ji kurdê Cezîrê wa bavêjina Der'a, bavêjina Şamê, Helebê ji bo yê çi cihê wa vala bikin lê ev tiştaya jî neçû serî bi temamî lê tesîrek wêna hebû yanî li kurda. Cîranê Nisêbînê yê çêbû yanî Qamişlo xitê Qamişlo hate avakirin Nisêbîn kete wek dibê berçav de. Ji ber ku Nisêbîn zanê yek bajarekî dîrokî ye hîn berî mîlad e û tim jî hudûdê kurda jî bêtir li Nisêbînê hebû gelek yanî di Roma dihat wir disekinî yanî Bêzanta hudûdê wê jî li vê derê bû bêtir li Nisêbînê bû. Ev tarîxa hinekê di bala Fransiya de jî bû. Bajarekî bajarê Qamişlo cîranê Nisêbînê ji wa re muhim bû yanî weke dîrok jî yanî her du alî nêzîkî hev bibin. Yekî muerrixekî ereb ya yekî tirk karê bê hûn kurd eslê we hûn polatî ne. Û gelek tişta bêne û yek siyasîkî Kurdan nikarê bersiva xwe bide. Ev yanî bi rastî jî tê de yanî şerm e. Ne got inu wela siyasiyê Kurda divê di vê meselê de divê di yanî hemû wek divê şaxên rewşenbîrî de zanebê divê eleqel ê tiştê girêdayî bi bi qediya wî ve wek ane dîrok û ziman her du gelekî giring in ji ê siyasî re gi yanî wek divê tiştê giring jê zanibê bi rastî. Lê ema pirsa te yî dîtir inu ê siyasî çi yanî çi başî aniye ji rewşenbîriyê re ya çi pêşketin çêkiriye çê nekiriye saz. Ev ya beden çê nekiriye. Ez tiştekî te siyasiya bilakis rewşenbîriya kurdî paş xistin.